Wextên tên bû lêre û bû heta bîta wextê şehla. Wextê întîlaqa agrî em diçîne serê kelê, em têne xwe û bi hemû birader ve rojeka geş û xweş ke Akrê wekî paytextê Newrozê diyar e ku sertoserê Kurdistanê û cîhanê deng vedaye. Gelek sala agirê Newrozê cuda li menteqa Akrê hinde sala agir tê tehelkirin yanî gel bajarên dî yên Kurdistanê Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava yanî alemek li Ewropa têt bo qesta Akrê diket ke agirê Newrozê cuda çîte serê kela Akrê û tête xarê û çîte kele kevnê û çîte girê topa yanî alemeka zûr têt. Ez Rojavayê Kurdistanê me. Ez hatime da cwayê hilkirina xetîra Newrozê hazir bim li bajarê Akrê. Ji ber rastî hilkirina xetîrê li vêrê gelek cuda ye. Gelek xetîr çine jor û dîsa peya dine xwar. Rastî ecwanê gelekî xweş e.